Eid el Hub, leke ya axî hev çi Eid el Hub e? Eid el Hub ê min û ê te ye, lê ê wan e. Meselê Eid el Hub yek, çû zînetliqiyo bi yekî ro kir, kuştin, jê ro kirin eid. Win derin, ferehlemîş dibin bi vê munasebeto, maşallah Eid el Hub. Lo ya axî Eid el Hub gerek tim cem te hebe, me bînê te û kulfetê te. Eid el Hub gerek tim cem te hebe, me bînê te û quçkê te û ewlodê te û meyrê te û dêkê te û bofkî te. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Hel yuced şey fi şer'il İslam ismuhu adat ve teqalid? La. Aslan ca'e dinuna liyulghi kelimet el-adat we't-teqalid. Bi dînê me û bi şerîetê Muhammed sallallahu teala aleyhi we sellem tiştî tine yê novê xwe adet we teqalîd. Însan bi adet û teqalîd dimeşin. Sekin wextê pêxemberî me Muhammed sallallahu aleyhi we sellem hot vê dinê û Rebbil-alemîn kir Pêxemberî vê ummetê menî çi? Menî tiştî di esos heye vê tiştî çi ye? Înnî şûrê di adet û teqalîd rokê. Berê meselen îbadetliqiya ji senem ro dikirin. Ê qîzik xwe dibî hîn qîzik xweş diçûn defin dikirin. Vê menê Rebbil-alemîn dibê royê qiyametê we îzel mew'ûdetu su'ilet bi eyî zenbin qutilet. Fî esril cahiliyê warê berê Pêxember aleyhî selat weselam û bi zemonê Pêxember aleyhî efdalus selat weselam bes hîn nebî Pêxember çi adet û teqalîd hebî? Adet hebî oraqîyo vedixwarin, zînetliqîyo dikirin, meysir, kobê dilîstin. Eyî yek ji vano qîzik dibî diçûn vê tûnî defin dikirin hîn xweş e ho. Ji zikê dêkê dibî se dikirin se lawik e pê şo dibîn. Qîzik bê derin defin dikirin hîn gêndi xweş e defin dikirin vê tûnî dikuştin. Sekin. Îbadetliqiya ji senem ro dikin. Îla xêr zalîk nî adet û teqalîd tiştî nî pîs heye wel'îyazu billah ê heqê birokê xwe dixwar kî ye ê nerindîyo dikir kî ye tiştîkî vê heso fe Rebbil'alemîn pêxemberî xwe Muhammed sallallahu teala aleyhi we sellem şand û Quran ser pêxember sallallahu sellem daxist û sinnetê pêxember aleyhi selatu we selam jî heye vê sinneto teban Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wextê hedîsek hewl dide hew jî bi emrê Xwedê Rebbil Alemîn, îzen Quran û sinnetê Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Fe Pêxember aleyhi selatu vesselam hat dinê, Rebbil Alemîn şand û kir Pêxember, menê çi şûrê di adet û teqalîd heye gî rokê, îlxokê. Me'el esef em werin ser me. Ser vê zemanî ê em tê do ne. Ebsat mîsal meselî serî solê. Yaxî serî solê ne ê me ye. Ê me em ferehlemîş dibin innî Rebbil-alemîn pêxemberî me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ji me re şon enbiya û murselîn hatin ser vê dinê îmanê me û qenaetê me bi guşt û ko heye. Bes ne innî em werin ser tiştod em bimeşin tiştî di cehl Em werin ser meselê serî solê. Serî solê çi qasî muherremet û îşîd muherremet û measî însan gî dikin. Vaxornê oraqîyo, zînetluqîyo, seher bi tiştî di muherremet seher dikin heta sibê we îla xêr zalik. Nezanê em derin em xwe teşbîh bi vana di mesîhî dikin û em disehirin Heta sibê û ev novê me misliman in. Em misliman in. Em derin xwe Baba Noel dikin. Meselen kê jê Baba Noel, em xwe dikin Baba Noel, em xwe teşbîh bi Baba Noel dikin. Ew meselen vê meselê seher, vê meselê vexwarinê û oraqiyê û kobê û îla xêr zelik vê tiştî bi serî salê çê dibê. Şûnê em li wechillahî teala innî em dua bikin û em biseherin vê şevê bi kun em dua dikin ber Xwedê digerin innî ya Rebbî solî çûnê me çi emel kir ya Rebbî ti ji min re gî af kê mexfîret kê solê vayî ecer bilo xêr bê ser me bi dîn û îmon innî em çi qasî mesela çi qasî wext here em ji te nêzîk bibin ya Rebb em derin eksî hono dikin solê ecer bi çi em derbas dikin û em bi çi dikevin solê ecer bi masiyet bi oraqiyo, bi meşrûb, bi kilomo, bi kobê, bi seher, bi tiştêd muherremat wel'iyazûbîllah û xew û bi bid'adet û teqalîd ê mesîhîyo vano bi odetê vano em dimeşin û sekin ho. Noko em Novê me mesela novê me Hesen e, Mihemed sallallahu sellem, Ehmed, Hesen, Husên, Mustafa meşaallah novê îslam elhamdulillah. Em derin novê xwe bi novê mesîhîyo dikin mesela George nizanim çi novê mesîhîyo em qiçikê xwe pê dikin here sekin yek ji mesîhîyo eceb novê qiçikê xwe novê Mihemed kirin? No wella. Ew novê Ehmed kirin ew Hesen Husên kirin no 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 no. Ebeden nîhaîye vê navno bi quçikê xwe nokin. Bes em dikin. Em mislimon, em darin xwe teşbîh bi mesîhîyo dikin. Novê quçikê xwe George û Mîxaîl û nizayo çi em dikin. Serî solê em diseherin. Noko îdê me merûf e. Bi şer'en feqet îdê çûçik û mezin heye û bes. Xêrî hono îd ti îd cem me tine ye. Û wextê mesela royê mewlîdê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem em pê ferehlemîş dibin, heva tiştekî adî ye yanî bi dilê xwe de em ferehlemîş dibin. Welakin were heqîqat îdê çûçik û ê mezin heye û bes heva ê mislimana. Serî solê. Teyib hevno îdê xwe bi te re dikin meselen îdê mezin û çûçik qurbano dikin û der nokin. Li me îdê dikin nokin. Dikevin camiyê te nokevin. Tu tu dikevi kinîse. Çi vano dikin ti jî ti dikê, neûzûbillah tu xwe teşbîh bi vano dikin û hevno kufrîyo dikin û dibên Îsa lawî Xwedê Rebbil Alemîn û îla xêr zalîk, kufr bi kufr, ne wezonî. Serî solê, em werin ser tiştî din meselen Îd el Hub, leke ya xî hev çi Îd Hub e, Îd Hub ê min û ê te ye lê ê wan e. Meselê Îd el Hub yek, çû zînetliqiyo bi yekî ro kir, kuştin, jê ro kirin îd. Win derin, ferehlemîş dibin bi vê munasebeto, maşallah Îd el Hub. Lo ya axî Îd el Hub gerek tim cem te hebe, me bînê te û kulfetê te. Îd el Hub gerek tim cem te hebe, me bînê te û quçikê te û ewlodê te û meyrê te û dêkê te û bofkî te. Îd el Hub tim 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 heye. Ne illem vê royê meselen royê Îd el Hub êkê Îd Hub çê bibe me bînê min û jinê min. Sekin, em bi adet û teqalîd em dimeşin. Em xwe teşbîh bi vano dikin. Zînetliqiyo kirin, kuştin, jêro kirin îd, hevna jî derin içi, munesebetek çêdikin, munesebetê Îd el Hub. Ti misliman û novî te misliman e. Hev çi adet û teqalîd û ti xwe teşbîh bi vano dikê. Îzen caa ed-dîn wel-îslam liyulgî kelimet el-adet wel-teqalîd. Dînê me hat Dînê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hat manê şûrê di adet û teqalîd dirokê. Ne în em herin meselen em xwe bi teşbîh vano bikin. Seherat, derin diseherin, direqsin, xwe hemîzlemîşê hev dikin û direqisin nov însan, nov alem muxelat neûzûbillah win misliman misliman in. Hev çi til menzer e? Her yek jinê xwe dibê derê diseherê wella Îd el Hub yo serî solê Tayb tu çîçikê ji Xwedê xwe bitirsê, çîçikê bi oxiretê xwe bifikirê, tu vê tiştî tu dikê, vê tiştî caîzî ye hel te re. Tu jinê xwe tu dikê hemîzê xwe û tu direqsê pêşî haqo alem, haqo beşer, haqo benî adem. Hevo fitneyê fitneyê, vê tiştî heram e. Pêxember aleyhî selatu wesselam got, Got Eddeyûs la yedxulil cenne ellezî yerel munker fî ehlihî we yeskut aleyh Tiştê di muherremat tu bi malê xwe dibînê û tu heskit dibe hevo deyyûs Weddeyûs la yeşim raîhetil cenne la yedxulil cenne wel'iyazû billah Wextê tu dibînê hîr û jinê te meselen diraqisê xwe ser serqot kirî hemra û bûdra û tiştê di muherremat wel'iyazû billah loyî te îşê di heram dike tu vê tiştî zanê û tu heskit dibe Dibînê cinnetê nokê wel'iyezûbillah. Çi munesebet çi yê Îdul Hub, munesebet çi yê Serî Solê, munesebet çi yê nizam çi. Vê tiştîgî ne caîz e, em mumîn in e, em misliman in e, gerek şûrê di adet û teqalîd em nov xwe do rokin, em sekin, wella mirin heye, oxiretê heye. Doketinê tirbe heye tikê ber destî Xwedê Rebbil Alemîn biskênê royê qiyometê. Tikê çû xwe xelos kê. Wextê Rebbê te êkê ji te pirs kê te vê îşî kirî û te nekirî tikê çi cewabê xwe bi Xwedê Rebbil Alemîn dê. Men teşebbehe bi qewmên fehuwe minhum yanî her însan xwe teşbîh bi bi qewmekî kir xelos ti ji wan e. Û yanî hîn dibên meselen em bilimê bi avdaze ne û derin vî îşî dikin, tiştî di heram û tiştî di memnû dikin. Xwedê ji we razî bê yanî gerek her însan ser dînê xwe ser dînê xwe muqiyat bê, li dînê xwe muqiyat bê, limê xwe, avdazê xwe, zikirê Xwedê Rebbil Alemîn, xwendinê Quranê, mirinê heye, oxiretê heye, Xwedê Rebbil Alemîn te muraqebe dike, tu çi dike, tu çi nake, gî zanê Xwedê Rebbil Alemîn. Fewelîzalik şûrê di adet û teqalîd biterkînin. Pêxember aleyhî selatû weselam dibê, Terektu fîkum şey'en len tadillû min ba'dî le'în temessektum bihîma, Kîtabullah we sunnetî ew îtretû ey ehlû beytî. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê di tişto min ba'dî xwe min ji we re hîşt. Yanî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem mir çû aleyhî selatû weselam ba'dî ginde di tişto mo. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di tişto ba'dî xwe hîşt çi ye? Quran û sunnetê Pêxember aleyhî selatû weselam. Ême em bi derin bi adet û teqalîd em dimeşin û em bi şerîet nameşin. Hevo ekber xelat. Bi yekî re bibe meselen ya axî salê meselen bavkî te bî ê mirî bes salê gende temam bî derê jê re qurban dike. Ew meselen çelî gende çêbî meselen qurban jê re dike. Ya axî texsîs meke tikê jê re xwêro bike ba'dî de her roj wefatê gende heftokê çer ro ne mişkile ye. Bes innê tu texsîs ke, tu bibe heftê gende û sêrokî gende û solê gende û çel yek ro 51 heva vê tiştî şer'en tine ye. Tu kê jê re dua bike, Quran jê re bixwîne, îstîxfar ke, zirar tine. Tu kê qurban tiştekî jê re bike, texsîs meke. Mebe illem solê. Yanî dibên heva adetê me ê berê em dikin. Tayb em kê li adeto sekin, lê em kê şer'en sekin. Em kê sewab sekin lê tiştîkî bike vê sewab. Adet û teqalîd tine ye. Ya kî rû werê meselen em kê şîvik xwe bikin ber mirinê me meselen. Ya xî jê ro bike kîjanî royî bî jê ro bike. Sedeqok jê ro derxîn. Ne illem çel yek rû û sê rû û heftokê û nizam çi. Bi adet û teqalîd memeşe. Hinek hene meselen jin. Dibê no meşê mesele roy pênşemê em kinjo bişûn ê belo werê serî me û nizam çi. Te vê odeto te ji ku dihanî? Wela berê we dibên. Tayb şer'en we nobê. Şer'en dibê kîjan royê tu dikê bişû bişû. Dikê meselen bişû bi zirar tine pênşemê, hîvorê înê, royê înê. Adî ye. Bişû kinjê xwe, bi şev ew bi rû. Hinek hene meselen êkê bi mehê rojê êkê bizewcin. Dibê no meşê bi mehê rojê. Tayb kî bi te re got no meşê? Dimeşê. Bes wext bi te re heye ji şîvo heto azanê sibê. Vê wexto bi te re mecal heye înî tu bizewcê. Hevo helalê te ye, tu kanê nêzîkê bibê. Bes wextê tu birojê tu nikanê nêzîkê bibê. Heram e, memnû e. Tu kê dawet bike meselen bi usûlê xwe dawetê xwe bike û bizewce. Welew mihê rojî ye, ne heram e. Sekin yanî tiştî nîhayê Xwedê Rebbil Alemîn ji me re qoloy kirî, tiştî nîhayê ji me re qoloyê bes em derin bi xwe çetin dikin. Fewelî zelîk eyê tiştik heye cem xwe de mekin û lê bipirsin. Yek heye dibê meselen ekê li iddê rûnim. Tayb temam li iddê de rûne. Dibê no meşi tu derkevê, no meşi tu kesî bibînê, no meşi tu dengê mêro bikê nizam çi. Lê axî bi xwe iddê çi ye? Iddet el muteweffa anha zewcuha. Ew el mutellaka ê meselen jinik hatî berdan sê mehe iddî gende û ê ji meselen mêyî gende wefat kirî çor mehe û deher û iddê çi ye iddê çi ye? Iddê tikê çor mehe û deher û biskine ba'dî kulfetê te wefat kir heta conî te jê pak bibe. Bes paşê du wî ro tê bizewcê. Şixul mesela tikê bişixulê here bişixule. Here were bi însên ro deng ke, bi telefon deng ke tişt pê tune ye. Bes xwe mikyac meke, xwe humra bûdra meke, kinjê di moxrê li pê meke meselen. Here şixulê xwe, her îşê xwe, wer malê xwe, derke vare ti jî ti însan e. Hev mane sê iddê. Iddê innî xîlalê çor mehe û dehe ro tu nikanê bizewcê û tu bi halet huzn meselen Heta çor mehe û deher û derbas bî xelas. Ti xêr manî çi tu ji xwe ti yanî ji xwe re tu çetin dike meselê iddê û iddê pir qûla ye ê muteleqa û ê mêrî gende rehmetî bîye meselen. Yanî xwe hemra bûdra meke wextê ti kê derkevê, kinjê di muxrî li pê meke, kinjê adî here were. Bînê xweş meselen aw meke li xwe yanî tiştêd mulfit lil nazar meke canî xwe û adî be. Derkev here her bozarê her şixulê xwe were yaxî dînê me dînik yisr e. Sekin yanî bi adet û teqalîd dimeşin divê hele biyo der noke min kes nabînin yaxî em kê vano pêş kin. Eddê sehano dikin û eddê ji me ro qûlo ye. Dînê me dînik qûlo ye, dînê me dînik yisr e ne hono çetin e. Bes însan bi xwe çetin dikin û musîbet ku derê ye em bi adet û teqalîd em dimeşin û bi şerîet em nomeşin. Feîzen her tiştîkî win kê bikin li Quranê binirin û sinnetê Pêxember Muhammed sallallahu aleyh we sellem binirin û şûrê adet û teqalîd berdin û çi Xwedê gotî û Pêxember sallallahu aleyh we sellem gotî bikin. Eyê tişt bi we re çêbî ji min pirs kin, telîqat yazmîş kin, bibe Şêx Hesen filan tiştî heye em çû bikin çû nekin ez ê fetwa bi we dim bi rêkê Quran û sinnetê Pêxember sallallahu aleyh we sellem. Şerîa bi min re ye, merîkî xoce me, merîkî şêx me, ez merîkî kûkli me, ehlil ilm, yanî em zanin. Emrê min 45 salî min 35 sal vê tiştî min derbas kirî ne rokê û ne di ro. Em zanin. Îzan meselê di adet û teqalîd berdin û bi rêkê sinnetê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem aleyhi selatu wesselam bi rêkê Quran û sinnetê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bimeşin. Tiştî nîhayê sual heye pirs kin, zirar tine. Noka sualê ji min ji min re yazmîj dikin telîqat ser qenotê min heva ê kirmancî ne ê Kinûzil Enwer. We de jî yazmîj dikin, vir jî yazmîj dikin. Ez cewab didim. Yek ji min pirs dike dibê şêx meselen bi mikyoc û menekîr em li mêkin dimeşê. Bi molê xwe de telmê kir tişt pê tine ye. Welew mikyoc ser rûçikê te meselen menekîr heye bes bi şert. Tê silev avdaskê paşê menekîr têke pêçê xwe û hemra û bodra çavê xwe bike û te vê tonîl mê kir tişt pê tine ye. Welakin se avdazê te şikî tikê menekîr bimeshînê û hemra û bodra û miqyoc û ê meselen nêlê avê werê rûçikî te tikê bimeshînê. Gî bimeshîn avdaske Paşê te xwe dot kirê, te çi kirê tê bikê. Tişt pê tine ye. Yekî din meselen pirs dike, dibê şêx ez rojî bigirim bes elmê nakim çûyê meqbûlê lê no. Înşallah Xwedê Rebbil Alemîn ê qebûl ke bes welakin yufeddel înnî tilmêkê. Yanî tu rojî xwe bigirim tilmêkê rind e yanî. Yekî dibê meselen elmê dikim ene muheceb im hona vê tonî derdikevim li miyê xwe bike. Û hîcabê xwe bike. Yanî tiştekî pir rind e. Te nekir, tu û Xwedê xwe. Li miyê xwe bike, ber mede, rojê xwe ber mede. Bes welakin manê umûrê te temam bibe. Hîcab serê xwe ke, şerbê xwe bike û derkev. Yanî elhemdulillah dînê me dînek yisr e. Bes welakin adet û teqalîd biterkînin hev çi Îd-el Hubb û hev çi serî salê û hev nizanim çi û yek pirs dike ji min pirs dike dibê Îd Mîlad innî mero bi qiçkê xwe meselen ferehlemîş bibe tişt pê hey lê no tu dimnî l usûl bi loyî xwe ferehlemîş bibe meselen Îd Mîlad tu jê re çêkê malê xwe de tişt pê tune ye. Yanî meselen tu bi loyî xwe tu pê ferehlemîş dibê tiştekî xwarinik vexwarinik wa çêkir nov xwe de ewladê xwe de tişt pê tune ye. Ne hevo innî mane sêwî xwe innî tu teşbîh bi Mesîhî yo dikê hevo tiştik û ê din tiştikî. Xwedê ji we razî be ji vîr mekin eyê sual heye bi telîq do yazmîş kin ez jî cewabê we badim û ê didiyê ê fîdyo min sêr dikin ê îştîrak nekirî îştîrak kin û tefîlê ceres kin manê çi tiştê di ecer min doxist ji we re were û qenotê me mezin bibe manê milet jê fêde bibîne înşaellah bi ê Xwedê Rebbil Alemîn Xwedê ji we razî be û qenotê min ê din heye Kinûzil Enwar hevo ê Ruqiye û tiştê Şêx Luqiyo hev jî heye û Xwedê ji we razî be û vê qenoto heye fe îştîrak kin û belo bikin bila gîjê fêde bibînin û ji me re dua bikin û Xwedê ji we razî be. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn we sallallahu teala ala seyyidina Muhammed we ala alihi we ashabî ecmaîn Subhanakallahumma we bihamdik we la ilahe illa ent aleyke tewekkelt we ileyke enebt we enne Muhammeden abdike we resulike sallallahu aleyhi ve sellem welhemdulillahî Rebbil Alemîn Wesselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuh.